Lamedê ji aliyê Partiya Azadiya Kurdistan ve ji ber salvegera Komkujiya Enfalê û ji ber salvegera Xalîd Begê Cibrî, Yusuf Ziya Beg û hevalên wan ku hatibûn şêdkirin, bi daxuyaniyekê giramê hate bibîranîn. Di daxuyaniyê de Komkujiya Enfalê hate şermezarkirin û hate gotin ku piştî 30 salên jenosîda Enfalê li her çar parçeyên Kurdistanê komkujî, qetliam û kuştun û wêrankirin hîn jî berdewam e. Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê tekoşîna gelê Kurd her berdewam e. Yani bi qetilkirinê û bi wêrankirinê ev mesele nayê çareserkirin. Gerek dijminê gelê Kurdistanê viyanê baş zanibin. Lê enfal her di dome. îro Sûr jî enfal e, Cizîr jî enfal e, Şirnex jî enfal e. Li gor siyasetmedar û dîroknasiyên Kurd şehîdkirina şexsiyetên nemiriyên Kurd bi mirinên xwe bandorekî mezin li ser gelê Kurd kirine. Ji ber wê yekê dîroknas dibêjin gencên Kurd jî divê di şopa doza wan de bimeşin û dîroka xwe nas bikin. Sekna wan çawan biye, xwastine çi bikin û çi ra têk çûye. Rastî bersîva herî mezin ev çi ra têk çûye. Eger em wî nestînin îro, yani ew ki em bêjin tarîx alimandina tarîxê bêmane dibe. Piştî daxuyaniyê seminerekê li ser serhildanên yên herî giringiya Kurdan hate dayîn û di seminerê de behsa dîroka Kurdistanê jî hate kirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.